Mêvanê min ser hêla telîfonê Mamoste Şelal Gedo endamê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê. Mamoste Şelal dem baş. Dem baştir serçava. Belê mamoste destpêkê de ez ê behsa vê biryara yan jî daxuyaniya Dîmestûra bikim. Hûn li gel Dîmestûra civiyan wek şanda opozîsyonê. Dîmestûra helwêsta wî çi bû? Got çi? Wek tenha di raporê kirim kir, raya Dîmestûra her wa bû û nerînê Dîmestûra bi rastî ber û pêş biçûnê ji rejîma Beşar El Esedî ya hinek guherîn ketê. Ez bi xwe weko şexs ne li wê nav wê şandê bûm ge Dîmestûra re rûniştin û pê re guftûgo kirin. Lê weko malûmatê ku me bihîst yanî nerînê Dîmestûra baş bûn û ew şanda îtîlafê ge li gel Dîmestûra rûnişt û kom bû. Bi rehetî ji wê kombûnê derketin û her digotin yanî hevalanê me ge pê rûniştin ge nerînê wî pir li pêş bûn û nerînê wî û îtîlafê yanî heta hedekî mezin nêzîka hev bûn. Belê. Belê, yanî ew daxwaza destîwerdanek leşkerî bi çi şêweyî dike? Ez divê belkî dîmistora yanî li gel Mujtemî'ê Dewlî û Umma Mutehîde jî her kesek muxtene e hinek fişara eskerî li ser rejîma Beşar Esed bibe ji bo ku karibin hila siyasî peyda bikin yanî ge tewazun nekeve meydanê de di navbera rejîm û opozîsyonê de bi nerîna min û ez belkî nerîna her a dîmistora jî her wa bû ge bi hevalanê me re kom bû ge hinek tewazuna eskerî çênebe. Leşkerî çênebe li meydanê û guftûgoya siyasî yan hila siyasî jî hinekî dûr be. Bo vê yekê anha ev tes'îda di warê meydanî çêdibe li Idlibê û li derdorê paytextê li Şamê û her li hemû deverên Sûriya ne dûr e ku xizmeta hila siyasî bike yanî di pêşerojê de. Yanî wata vê yekê mamoste ku ku ez bêjim civînên Cinêfa Sêyan wêneyên li dar xistin di navbera rejîmê de, ev tê wateya ku Dîmestûra naxwaze êdî bi rejîmê re danûstandinê bike, bi rejîma Beşar El Esed re? Bi nerîna min Dîmestûra wê danûstandinê bike bi her kesekî re û bi rejîmê re berê kiriye û mimkin e dîsa bike jî yanî. Cinêfa Sisê jî anhaka hîna ke diyar e wextê wê nehatiye hinekî dûr e yanî. Lê ev guftûgoyê ku Dîmistora kirin li gel hemû etrafa, li gel hemû xelkê ku pêwendîdar in bi mesela Sûriya re û bi rejîma Sûriya re û bi hemû beşê opozîsyonê re, wê rapora xwe wek em tev zanin ji Umam Mutehîde re ji Ban Kî-mon re berz bike û li ser wê wê nerînê nih û helwêstê nih ê Umam Mutehîde û ê Mujtemî'ê Dewlî wê bên avakirin û çêbûn û neçêbûna Cinêfa Sisê jî wê bê diyarkirin. Lê belkî hînakê hinekî zû jî vê meseleyê re. Belê. Belê mamoste ez bêm ser civîna li Qahîrayê ya ku wê çê bê kongreyê Qahîra dibêjin çûyîna Beşar El Esed mercekî sereke ye ji vî kongirî re. Bo we ev kongir ji bo çi ye? Ev kongir weke te kerem kir yanî bêtir ev mercê wê ku wa îlan dikin lê kesê ku dirin kongir wek we di rapora xwe de jî got 220 kesayetê muarid şexsiyatê muhim ê opozisyona Sûriya wê lê kom bibin. Bêtir wê bigerin li hela siyasî. Hela siyasî yanî wek divê bondê firawan be, ê erî be ji merhela bêre. Yanî mesela Sûriya her wiha bimîne bi nerîna min wiha berdewam nake. Mesela Sûriya ana xeterê ye li ser emnê dewlî û ê îqlîmî tevî wek divê teşkîl dike. Bo wilo ne dûr e yanî ku tewafuqek çêbibe di navbera beşên opozisyonê de û tewafuqek herêmî û nîdewletî jî ji bo çareserkirina mesela Sûriya Bi rêyek siyasî re. Ême wek Kurd, wekû Encûmena Niştimanî Kurdî yanî em dirin lê hazir dibin di vî kongrî û em dibînin ku menberek muhim e û li welatekî muhim e û divê em tê de xwedî rol û xwedî mewqif bin. Bo vê yekê em dirin lê beşdar dibin. Belê. Baş ev tewafuqa ku aliyê siyasî wê bigihênê ji bo pêşeroja Sûriyê. Yanî wê ew bandor yanî ew hêz wê tê de hebe eger Endam hemû in hemû nêherin wek kesayet, ne wek meselen bi navê encûmenê yan jî bi navê koalîsyonê. Her koalîsyon naçê jî mamoste. Koalîsyon naçê belam Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya weko wefd diçê. Ê me jî weko partiyên nav encûmenê ehem dirin em bêtir vê temsîla encûmenê bikin li wê derê. Em ê wek ferîqekî Wek wefdekî yekdeng û yekreng em ê biştexilin li kongir û em ê rolê xwe bibînin di kongir de yanî em ê ne her yekî ji me şanda encûmenê ya sekreterên partiya encûmenê ku herin vî kongirî beşdar bibin û ne her yekî wekî divê ji xwe re tiştekî bêjin a bêguman wê mewqifê me û helwêsta me her yek bi di kongir de. Belê. Mamoste, şandek ji Rêveberiya Xweser jî diçe Qahîrayê. Tu agahiyên we yan jî peywendiyên we li gel wê şandê hene? Hîç peywendiyên me li gel wa tune ne û ew weke dibe dawetname ji war jî hatiye, mafê wa yê ku herin lê hazir bibin û nirînê xwe pêşkêş bikin. Ê me wekû encûmen em wefdekî serbixwe ne û em diçin û em ê jî nirînê xwe pêşkêş bikin. Belê, belê gelek spas mamoste Şelal Geddo endamê koalîsyonê tu li gel me bûyî gelek spas.